بێبەختی و خاینتیە جهودا جەژنانانێشکەڤا یا گۆژێرە جەژنا دەرباسبوونێ تێگوتن نێزیک دەبوو سەرەکێن کاهینان و شەریعەتزان لە ڕیەکێ دگەریان کا چاوە عیسا بکوژن چونکی ئەو ji خەلکێ gelekî تترسیان hingî îblîs ket dilê cihûdayê gojêre îsxerîyotî digotin ew yek ji her duwanzdehan bû cihûda rabû çûba serekên kahînan û serwerên parezgerên perestgehê bi wan re peyivî ka ew ê çawa bikarê îsa bidê destê wan ew gelek şeh bûn û bi wî re li hev hatin û ew peran bidin wî cihûda jî razî bû û li keysekê digeriya bêgo elalet hebe yanî wateya wê pêyî gogel pê bihsê û îsa ned nav gel debe û wî radestî wan bike. Pirtûka pîroz Encîl, silav û rêz ji bo birayên hêja.